Temaşevanê hêja di vê derbarê de êdî rojnamevanên bajarê Kobanê jî axivîn, hin nerînên wan hatine girtin, em dixwazin bînin ser ekranê wan dibêjin em ê li ser şopa hevalê xwe şehîd bin, em ê vê rastiya han ji xwe re bikin bingeh û êdî dozeke sereke di jiyana xwe de. Dema em behsa dîroka rojnamevaniya kurdî bikin, helbet gerek em ji Rojnameya Kurdistan dest pê bikin. Wexta em qala Rojnameya Kurdistan bikin, yekemîn rojnameya kurdî ku derketiye, hatiye damezrandin, avakirin. Li ser wê esasî kevneşopiya azadiya çapemaniyê hatiye avakirin. Em di wê serdemê de tenê em bigirin dest, em ê zanibin ku Ragihandina Kurdî, çapemaniya Kurdî xwedî dîrokeke bi çi rengî ye? Rojnameya Kurdistan di wextekê de hat avakirin yan jî dest bi kar û xebatê çapemaniyê kir. Di wextekê de ku serdemeke ku Kurd û Kurdistan bile navê wan dihat qedexekirin. Tişta hişt ku şoreşa nozdeh Tîrmehê, şoreşa Rojavayê Kurdistanê di nav cîhanê de deng vede yan jî bi cîhanê were naskirin. Yanî helbet ew bû rola ku ragihandina kurdî di vê şoreşê de lîstî. Bi saya ragihandinê bû ku ev yek ji bo raya giştî, ji bo cîhanê hate naskirin. Yanî berxwedaniya ku hatiye kirin, Her wiha projeyek ku vê şoreşê pêş xistibû, projeya biratiya gelan, jiyana hevbeş ya ku di Rojavayê Kurdistanê de hate pêkanîn. Yanî ev projeya heyî bi saya ragihandinê ji bo dinyayê hate naskirin. Lê kiriye xwegihandiye asta îro ku em di hundir welatê xwe de, di nav gel û civakê xwe de, di nav va jinanan de xebatê xwe bimeşînin, yekser xwe dispêre wê kedê, xwe dispêre wê têkoşînê, xwe dispêre wê mîrateyê. Ji xwe rewşa ku niha wek gelê Kurd bi giştî û gelên ku li herêmê jî jiyan dikin gelek tevlî hev e. Hûn dişopînin, em dişopînin, pêvajo çawa ye, pêvajo bi kîjan alî ve diçe. Ji bo vê yekê jî bi taybet di vê serdemê de, bi taybet di vê pêvajoyê de ji her kesî zêdetir ji me wek kedkarên.